هشت سالن و چارەنەویسا دوو هەفژینên Kurd ku xwe Ceferînê ne diyar e. Jêdereke taybej nêzik ji malbatê jarkêra ragihand ku her yek ji Hesen Mihemed Sîdo û hevjîna wê Fatma Ehmed Umer ji hevdeyê Sibata 2013 ve wenda newtû zanyarî li ser wan tunene ku hejmara wan û li gorî jêderê 11 kes bûn û berê wan li Lubnanê bûn dawîn car peywendî li ser rêya Himsê pêre hatibû kirin. Her du hevjîn ji navçeya Bilbilê ya Efrînê ne û malbatê banga xwe gihand rêxistinên mirovî da ku çarenivîsa wan were diyar kirin. Ji sala 2011 ve ji dema destpêkirina krîza Sûriyê û tenha bi hezaran kes li Sûriyê hatine wendakirin û çarenivîsa wan ne diyar e.